Di çarçoveya êrişên dewleta Tirkiyê yên li ser xaka Rojavayê Kurdistanê berî çend rojan ev gund yê bi ser bajarê Tirbispiyê ve ji vî sînorî bû armanca gulên artêşa Tirkiyê û di encamê de ziyan gihaşte malê welatiyan. Herwiha metirsiyek jî di nav şîneyên gund de peyda kir. Gundê Tilcîhanê yê ku 20 kîlometran dikeve rojhilatî bajarê Qamşlo de ev çend carin ku dibe armanca gulên artêşa Tirkiyê. Neşteciyên vî gundî ji kiryarên artêşa Tirkiyê bêzar bûne û dibêjin leşgerên Türk gelek astangiyan ji wan re çê dikin. êrişê gotker ev ne cara ewlî ya dû ya siyat kin. Yani malek nîne goşu de fîşek, heft fîşek, heşt fîşek heta dêrî avêtne dêrî. Gundekî amina. Ma şerê wan nakê nekiriye. Em gundekî hudûdî ne erdê me digihê ber hudûda. Lê ema motersî heye zarokên, pîrekên, felahên diçine ber rêncberên çin erdê xwe cuht bikin. Bi xwedê motersî gelekî heye. Yani zarokê me حالاتي رعب دنت حالاتي ترصية دنت ملاتي متخي وملات بسبب يعني سبيل افنا نا عسكرين نا تشيكين تيل ملات تخي الشفانة تخي اي بازي خود تشيني اي قعدي خوتا جوي ناف ملات تخي ملات ترسيني دوي عالم سوري دركبي اهلي رجابة درناك من رجابة ام ملاتكي كردن ام كردن ام خدي حقن او ناتشما تدخلي مرتكي وملاتي مرتكي وملاتي ما ترسين سبيلي ما تكوشي Piraniya bajar û gundên Rojavayê Kurdistanê hevsînorin bi Tirkiyê re lewma gelek xalên kontrolê yên hêzên Sûriya Demokrat û YPG li van deveran tên dîtin. Şervanên vê xala li gundê Tilcîhanê dibêjin ku erkê wan tenê parastine û wan tu carî êrişî sînorê Tirkiyê nekiriye. اجانا من قبل العدوان برî çend rojan artêşa Tirkiyê ev der gulebaran kir û di encamê de ziyan gihandin malê gundiya. Li vê xala sînorî erkê me parastina gundiya ye. û me ti carî êrişî leşkerê Tirk nekiriye. Lê hiç kesê gul vî gundî bileve leşkerê Tirk wan armanc dikin. هم عم اي واحد يطلع مدني ولا عسكري يخوسوا عليه مباشر. Tevî ku hevpeymaniya navdewletî ji bo rawestandina êrişên Tirkiyeyên li ser Rojavayê Kurdistanê dest bi pagerên hevbeş li gel hezede ji hêlekê ve û li hêla din bi artêşa Tirkiyê re kiriye, lê hîn jî Tirkiye bajar û gundên Rojavayê Kurdistanê tohbaran û gulebaran dike. Hin şirovekar jî dibînin eger hevpeymaniya navdewletî destêwerdaneke bilez neke, dê rewş ber û xirabiyê ve biçe. Candar Şernexî, Kurdistan TV, ji sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de.